Dem baş, dirûd û rêz bo herçî kesê hêjayî dirûdan û hêjayî rêz. Babetek belav bûye yani roja sebaret Elî, Elî Ewnî. Elî Ewnî wezîrê propagandê Hitlerî yê serdema me û seredana wî bû malbata Şehîd Wedat, Wedat Husên ku meheka dî heftemîn saliya da tîrora wî ye. Bê ku êk encam diyar bû bê ka kê ev tawane pêk înaye. Em nêzîkî tebaxê dibîn û 13 tebaxê ew roja reşe ku dikevîte pêşwaziya du rojê ku du bereyê siyasiyet mezinê Başûrê Kurdistan li saha net meydana siyasiya Kurd da rojê xwe pîroz hemayîşa tê de digerin. PKK li 15 tebaxê û partî li 16 tebaxê ku di nîveka her du ka de gencekê mezlûmê Kurd bi pîstirîn şêwaz û Trajediyatirîn dîmen dihête tîrorkirin û rik li 15 tebaxê ew gence dihête binaxkirin ku PKK partî mutehem dikir û partî jî PKK mutehem dikir. Sehkena trajediyayê. Min heman rojê peywendî bi ragihandinê nêzîkî PKK kir, wellahî gotin em nas nakin. Li demekê ku maweyekî kêm bû rast e ku li ajansa Roj News wek nûçegehan bi fermî ketibû kar. Ne perwerdeyek dîtibû, ne Wedat gencekê neteweyî yê bi coş bû, bi xwîngerm bû, ne endamê PKK bû. Hemî kes bila bizanîtin. Lê netewatiya ku PKK xwe tê de selimandî, kartêkirin li ser ruhê wî yê welatparêz kiribû û hejê dikir. Her ev e, wek dehan û sedan hezar Kurdên diyên herêmê. Şerê du bereyê siyasiyet Kurd bi îdiayet herî bilindêt neteweyî ku di rikeberiya wan de bi hezaran genc û lawêt herî bijardeyêt Kurd hatîne binaxkirin û hêşta jî berdewam e. Her çi kesê neteweyî di vê civakê de ku serê xwe bilind kir û bi reheka şerefê jî dijayetiya hêrişê dagîrkera dikir, dijayetiya tîrora dikir û tawana û diziya dikir, dihate mutehemkirin ji layê partî bi PKK bûnê, endambûna PKK. Wek me dîtî di sala borî, di sala çend sala borî de ser çalakvanê Behdînan. Her çi kesê hewl da hev girêdana hevbestineka du aliya partî û PKK dirust biketin ku mûçexurekê partî bît vê hewlê bidet û heş şoreşa Bakur biket dîsa yek ser jilayê xwe nêzîkî wan kiriba xwe nêzîka çalakiyê PKK kiriba jilayê hindek kûrefamê rêxistina PKK dihate tometbarkirin bi parastinê û asayişê ev e jî heye zor heta Wedat jî ketibû bin vê hêrişê. Gencên nimûneyî û xudan kirametê vê civakê jî dibû qurbaniyê van nefehmî û tarîbîniya û wehma û xiyalê serê van insanê kûrefamê nav berê siyasî de. Wellahî bi xwîna hemî şehîda ku nêzîkî 20 sala di nava vê li qada Başûrê Kurdistanê de min erkê leşkerî bi rêve birî daîm bi PKK bûnê hatime tometbarkirin. Berçe Çikî dijî wê bûm ku şer hebîtin navbera bereyê Kurdî de. Çikî min aliyê wan wekû netewa Kurd qebûl bû. Wekû şoreşgerê Kurd qebûl bû. Ji ber hindê. Vê dimahiyê jî ji layê îlana partî ku digotin serkirdekê PKK belav dikirin yan kadirekê PKK bi navê min dihat. Û çalakiyê neteweyî jî çavê layengirê PKK û rêxistina wan de bi salan ez wekî endamê parastinê û endamê asayişê hatime dîtin û bi dehan car min bo min bi xwe hatiye selimandin ku wisa ez ê hatîme dîtin ji layê wan ve. Wisa mirovên pak û dirust û neteweyî berî her kesekê hatine kirêtkirin, reşkirin yan kesayetiya wan hat şikandin di aliya de. Îro ku teqrîben mehek maye bo saliya de yek ji trajediyatirîn bûyerên mêjûya serdem ya cîhana rojnamevaniyê ser asta cîhanî û bi taybet Rojhilata Navîn û Herêma Kurdistanê yek ji bilbilzimantirîn berdevkê partî Elî Ewnî diçîte mala wî şehîdî û hindek propagandit fezahet di malpera xwe de belav diket. Wek dilsozekê destpêkê min divêt hindek ronkirinên giring li ser vî babetî bidim. Ya rast kesê heq nîne destê xwe nêzîkî vê dosyeyê biket wek wek berjewendî. Yanî neşêt. Çunkî kesê çi karek bo vê dosyeyê nekir, vê keysê nekir. Weke encam ew ê dikirî ya henê hemî di zindanê de ne. Ew ê dikirîn hemiya baca wê dan. Wek barûtê ev mozo e. Wek tîntiyê ye. Çunke ev keyse ji her la bê encam ma, bi taybet ji layê partî ku desthilata wê deverê çî belge û asewar û şûnpê hebûn her di serî de hatine bêserûşûnkirin, dosye hate piştgove avêtin. Di vê barê de her kesek li ser tawanbar e. Ji xwe her kes dizanî tawanbarê serekî desthilat e. Şinî leqa êk ya partî ya wê desthilatê bê ku misqalekê şerm biket, fihêt biket, kaska hejariya xwe ya siyasî dibetin û diçîte rûbirûyê malbatê dirûnêt. Ser hala ra derbirîna jî diket, babeta jî li ser belav diket. Qet bîra min naçît. Demê di hewşa mala şehîdî de bûn, li duwem roja merasima terora Wedatî, seyarê bi zirna û zirzirk û mirmirkê di zer û pirrî lahokê di kûlana ya partî bi tenzîma heman leqa êk dîvek dîvek berdewam ber derê mala şehîdî ku kûlaneka teng û ne ya giştî bû, kûlaneka teng bû, dihat û diçû. Tît tît zirna û Her her û zir zir şahiya roja xwe ya 16 tebaxê digêran. Û li ber derê mala şehîdî de hên û çin da hên û çin. Tanzîmkirî bû. Ez zanim çiko ez baş nasim. Ez baş ez nav zikê wê qazanê de hatîme derê. Tenê ji bûy ku yariya bi psikolojî û morala civata tazîdar bikin. Hemî kesê rojnamevan li wêrê bûn. Azadîxwaz bûn, insanên nivîskar, rewşenbîr, dilsozê vê bûyerê bûn, malbata Hisên Elî bûn. Li heman dema heman rojê jî Mesûdî belên da Wek lênartî jî belav bû, gelek ciha belav bû ku dê vê keysî pirsît û got mumkîn nîye em tawana bezir bibît yanî. Wek tevahiya belênê di temenê xwe de dayî ew jî belênek faşil bû ku li gor ezmûna di serî de jî me zanî gotineka hewa ye, propagandeka ragihandinî ye. Eşyayêt wedatî heta nûke ji laya asayîşê bê serûşûn in. Laptop, mobayl, kamîre, memorî, kamîrên cada hemî tiştek neyêlayne. Çunkî belge û tawanbar dê di wê rê de aşkera bin. Kewate tawanbar diyar in. Facebooka Wedatî piştî çar roja terorkirina wî hate bêserûşûnkirin. Eve hikûmet nebît, jimara telefonê Wedatî ber destê wan in. Kes neşêt vê yekê biket. Jimara telefona Facebooka Wedatî li ser hatiye çêkirin di destê asayîşa partî de bû. Tenê wan dişiya Facebooka Wedatî mehf bikin û berze bikin ku tijî tê de belge bûn. Çend cara tehdît lê hatine kirin. 10 roja berî terora Wedatî ji laya asayîşa hatibû girtin û axîr tehdît lê hatibûne kirin û ta astê mirinê jî bi destê asayîşê hatibû eşkencekirin ku êk heftiyê xûn di bin de diçû. Jinbiraya Wedatî bi xwe şahidê vê qeziyê bû ku paşî vê rastiyê bû mala Wedatî piştî şehadeta wî terora wî eşkera diket, nûka eşkera diket û bû Kak Tariqî dibêjît û Kak Tariq vîdyoya wî li def min heye ku vê derbirînê bi ziman tînît. Elî Ewnî, Kesê ezmûnên siyaseta te dîtibin û te nas neket ku tu çi nifşî bi rastî, ew însan bêşiûr e. Min rêz û hurmet bû mala şehîdî, bes ez bû wan derbirînê di wan çi nabêjim? Ez ney nakim, bila bi xwe derbirîna bikin. Nizanim ji çi gotîne û çawa rê dayîne lingê lingê hewe bi derazînka mala wan bikevît. Lê dizanim hew mezlûm in, çav tirsandîne, bin dest in. Yê roja Wedat we kuştî tanoke li bin her rengê givaştinan de ne. Agehdar im ku di rewşeka giran ya hejariyê de ne, agehdar im. Kurê wan li bin tehdîdê ditwe awarey Ewropa bûye. Li dewama givaştin çûyne ser wan. Dayika wî hema tiştek jê nemaye, hîç jê nemaye, feqîrê temen e gelek. Xalê Husên hema zakîre nemaye, wellahî hişê wî sifir bûye. Her zarokê xwe nas naket. Hemî ji qehr û kedera vê tawana trajediya rojane wê Wedat bin wê eşkencê ku Hewe bi serî înay, dîmenê wê li gel ber destê wan, bi roja û bi sala heft sala di zakîra xwe de ev dîmen yê wê tawanê zindî kirîne di zakîra xwe de. Ê tabî zakîre namînê de sifir bît. Elîko! Demê zakîre hebû, hêz hebû. Li van heft salê di borî de hûn li kî vebûn? We nedihêla êk hemayiş bête kirin, kombûn, mîtîng bête kirin bo wan. Wek de'wa heqê xwe kê kuşt? We nedihêla merasim bo bête danan. Piştî ji hemî rengê hêz û hiş û taqetê ketîn şinît û çi kaska xwe ya sîstem û siyaseta Joseph Goebbelsî ya Hitlerî tu dibeye çi ku direwêt mezin ji layê payedarêt mezin ve di civakê de baweriya mezin dirust diket. Gotina şêwaz û çemkê Joseph Goebbels wezîrê propagandêt Hitlerî. Meztirîn direwînê mêjûyê rolê wî tu digêrî. Bi sala ye tu digêrî. Kesê kêmekî rewşenbîriyet hebît te dinasît. Ev e taybetmendiya wezîrê dîktatorê Hêtlerî bû. Tu jî bi wî rengî ku hewla xapandina civaka kurdî didey, bi vî karî radibî. Nûnerê hindê yî. Ma ne piştî terora Reûf Kamil, Reûf Kamil Akireyî jî, ji layê heman leqa êk ve. Nûnerekê çav hiliyê ser ser mezarê Reûfî hazir bû di merasima wî de. Bi zaravekê xapîner, wek ezmûnê we yê giştî min hemî wisa gelek wekî mezlûma diçin ciha de hazir dibin, nice dîmenê wî yê hilî. Peyama leqa êk ya îdanekirina terorê xwend. Ev e vîdyoya wî ji ber dest e. Nûke jî her çî berpirsekî partî demê jê dipirsin we bo çî kuşt Şehîd Reûf piştî 30 sala wextê lê dipirsin dibêjît ew jî nerastayî bû yê misteheq bû. Dî rû diket rehet e dibêjît sehkê. Dîmenê hîngê dîmenê vê gavê. Ev e dengê tescîlkirî yê endamekê parastinê def min heye. Ku dibêjîtin vê axiftinê vê derbirînê diketin. Lê we çil mala Raufî kir? Bi tirsandin, givaştinan, bi tehdîdan, paşê jî bere bere bi hindek îmtiyazatan û teslîm girtinan. Gelek ji wan. We çil mala Husên Axayê Sûrçî kir? Bi heman siyasetê. Cudayê hindek kesayetê ku serê xwe neçemandin bû we. We 40 mala Elî Koxî kir. Bi pilewpost û para we gelek kesê di van malbata û sedan malbata dî yê ku we teror kirîn ji nav birîn, we dest jê berneda. Yan we ji bajêrê welatî der kirin, yan we teslîm girtin, we kirine kolê bin dest û pile û sermayê. Çi rêyek dî we bo we nehiştin. Hemî bi belge berdest in. Hemî. Tehdîdê namîsê, kuştinê we li xelkê kirîne. We dayne cemandin. We xelk dizanît hûn çi ne. We çawa sedan kes wesa bê serûşûn kirîne, tecawuz kirîne. Lewe ji van tehdîda ditirsin. Bes van belêna hûn pêk tînin. Tenê belênê kuştin û têror û tecawuza wextê hûn den hûn dikin. Bi we derba piştê rehet e. Her tişt gunca ye, ber destê hewe ye, hûn dişên. Elî Ewnî tu dibêjî malbatê gotiye li xebata mala Husên Elî xwedî derkevin. Min peyamek berî 20 rojeke wisa da ku ya Mesûd Barzanî tu behsê aştewayiyê ku dikey erê tu qet dizanî Husên Elî di çi rewşekê de ye? Goye dizanim cenabê te ji ber hindê kaska xwe ya valaya siyasî biriye û çûye deroza reklama aştewayiya cenabê Mesûd Barzanî yê serokê xwe. Kê ji mala wan ev daxwaze ji we kir ku hûn ji keda wan xwedan derbikevin? Kê? Xalê Husên? Wellahî Xalê Husên her zakîre nîye. Her nizanî tu kî, zarokê xwe jî nanasî. Dayika wî, dayikek wisa bi temen û ketî ku her nizanî rojnamevan kê ne û portunîstê ku tu behs jê dikey çi ne, yê tu rasteqîn e. Û cenabê te kî ye? Tu dibêjî kê oportunîst? Berjewendî perîst em î? Çi berjewendî di vî karî de hebûye bi rastî? Bo hema kesê nebû min. Çend cara hatîme girtin? Jiyana min, têkiliya min ji kesûkarên min, awarebûna min, dûr û bajêr û kesûkarê xwe, mal û kesabeta min hemî çû. Dewama min, mafê min ê seretayî hemî çûn. Demê diviya piştî 20 sala hatiba me teqaet kirin, hat me fesil kirin. Min û ke çi heye? Ji bilî kerameteka bilind di îcara da me. Belkî du roja têrîn dua birsî. Tevahiya kesûkarêt min ku di gel hewe ne, dibêjne min te nezanî bixwî, feqîr te şiya her tiştekê dest xwe vebînî. Min muttehem dikem bi nezanînê ku min nezanî bixwî wekî Elî. Bixwe bixwî. Cavêt xwe biniqînî. Serê xwe şor key, bêxîret bêxîret û bixwî wekî bizna. Eyhan Seîdî çi fayde kir? Tu dibêjî oportunîst. Kar û kesabeta wî çû, ji mal û kesûkarêt xwe vebirî, aware bû, derbeder bû, kete bin tehdîda. Her lehze îhtimal bête kuştin destê terorîstê we. Faydê wî çi bû oportunîst e? Şêrwan Şêrwanî çi fayde kir? Dî bûyî çi faydeyek hebît her sal bû protestokirina tawanbarê vê terorê merasimê bû wedatî danî? Şeş sal zindan bûyî hate birîn. A bû van tişta bû. Hey minafiq! Êk rojnamevan û çalakvanên ku dîmenê wan li ser mezarê wedatî derdikevît, nemaye ku wek gurz lê neweşandibîtin. Çî maye ew ê dîmenê wana derdikevin di ser mezarî. Helbet ji bilî hindek bêkerametê ku wek demê bû deyûziyê we tinarte nav me da. Hemî kes nasît ewan kesa jî. Te got malbatê daxwaz kirin hizb û layenên opozisyon bila xwîna wedatî ji bo berjewendiyê bikar neyînin. Kîj hizb? Kîj hizb bi rastî? Kîj opozisyon? Gencê 14 û 15 salî Şêladizê opozisyon bû ku te welê kir xwîn ji bin çû bin eşkenca. Ji layê derûnî ve nûke temam nîne. Kîj opozisyon? Bi dehan gencên wêrê we li bin eşkenca derbas kirin. Bi salan sizadan ve xistine ser. Yê tenê di jor ve nehêşta. Yê hey ji tehdîdê we berê xwe dane derveyî welatî. Wellahî hezar gencê nerazî û xwîngerm beramber tawanê we yê hene li kempa çaverêne welatek îqamê bide tê. Hey minafiq te gotiye pkk. Ka carê vê jî rast vekeyn. Her wedat pkk nebû. Wellahî ez ne pkk me. Hîç. Min êk perwerde digel pkk nedîtiye. Navê min di êk lîsta endametiya wan de nîne. Nîne. Bi tehedda êk bila bînte derê. Gel we bûm. Bes ji ber ku hûn bi salan e terora dikin, kesayetê deverê dikujin, dikene xetayê wan, bi sala ye li ser xwîna wan, terorîzekirina wan, hûn nanê siyasetê dixwin û keysê xwe ji wan dibînin, em dizanîn ew pkk çi mezlûmek e li ber destê we, ber destê derbê nemerdiya hewe. Wedat jî we bi eşkencê kuşt we got wan kuştiye. Hûn bi salan e kiryarê çepel û terora dikin û wek Tirka yekser wan muttehem dikin. Derfeta kasibiya siyasetê we bi hebûna wan birêve bir. Heke ew nebin her hûn netşiyan hebin hûn kasibiyê ser xwîna wan dikin. Kîş pê şiûr heye vê nezanît Elîko? Tenê ew oportunîstê tu amajê pê didey nebît. Ew navê ku tu tînî. Heman kesê çavşorê pariyê nanê ber destê we werdigirin. Kî heye vê nezanît? Nûke tu hatiye ku mangek maye bo heftemîn salgada trajediyaya wedatî yê vî mezlûmê genc, vî rojnamevanê yaxî û te sênîka xwe ya vala û hejar ji siyaset û kiyaset û rewiştî biriye ber sîngê pîrejin û pîremêrekê ku hemî temenê xwe bi xizmeta dîf we ve borandîn ku we birsî hêlayî, hejar hêlayî, berhemê wî keda wana bi cenazê bijardetirîn kurê wan pêşkeşî wan kirî, şinî kasibiya siyasî bi rêk têxî. Li demekê ku mafê wî yê rewa bideyê, belêna Mesûdî cêbecê bikey ku du roja piştî tîrora wî gotî mehal ev tawana bede berzekirin û we bi xwe berze kirî. We her ji zawîtek û kamîre hene heta serê kolana Maltahê ku tawan lê hatiye encamdan bo heta Sêmêlê û gundê Sêcê ku cenaze lê hatiye avêtin. Her hemî kamîrê di wan hatibûne sifirkirin. Eşyayên wî laptop û telefon û fêsbûka wî her hemî hatine sifirkirin. Ew rojnamevanê ku salan e yada wî dihête zindîkirin hemî we kirine sicna û reşçala ve bi dadgehê sexte û hizbî malbatê te tirsandî û birsî kirîn û temirandîn. Şinî tu hatiye kê bixapînî hey minafiqê desthelatê. Were min jî bikuje ê wellahî ez ji mirinê natirsim. Her deqîqe hazir im bimirim. Bes ne bêkiramet bim wek te. Nek nek minafiq bim. Ji hêriş û tîrorê kesayetiya we natirsim. Ez ê fêr im. Ji nanbirînê natirsim. Fêr im. Lê ez bêşeref nînim. Ez birayê Wedatî me. Çimkî hezaran kesên vê herêmê hene. Hêşta hizir dikin ez birayê wî me. Lê wan şelo seqeta bigere. Were me qane bike. Were mêjûyê qane bike. Mêjûyê qane bike hey nezan.